Bayramı kutlamamıza vesile olan, kurucusu olan Celalet Ali Bedirhan'ın yani bu Havar dergisinin ekolü için bununla dil bayramı bağlantılı olarak ne söylersiniz yani? Doğru bir şey minnettar mıyız? Hakikaten nasıl bir karşılamamız, anlamamız lazım? Ez ji serî de xêratina we dixwazim. Bi rastî jî ji bo me gelek şad û bextewarî ye cihekî nokta Îstanbulê wek Komela Hecî Elî ya Gurda Hecî Elî hûn wek civatekî we heye hûn tên tên hevdu û ji bona zimana xwe hûn yani hev didin. Eva kêfxweşiyek e ez serî de cejna zimana Kurdî we heva pîroz dikim. Akê dinê jî ji bo me kêfxweşiyekê dinê heye îro vê civîna me de gelek dayik hene, gelek xwişkê me hene. Civatekî de dema dayik çêbûn zimana Kurdî tu bizanî kê ev civat ser zimana xwe yê baştir bisekine û her rêjê kêmasiyê ye ya wana re çareseriyekê bibîne. Destpêkê de ev zimanê me wenî dema mirovek tê dinê yani mafe ye xwezayî yani ziman e. Yani îro mixabin em welatek nokta Tirkiyeyê de dijîn em bêjin 100 sal e komar hatiye avakirinê nava vê 100 salê de jî tu cara Kurd mesela nebûne xwedî mafe xwe taybetî jî ye hêla ziman de. Ji bona ya tekoşînek berê de heta roja îroyîn heye ez bi xwe ji xelka Bazîdê me. Me serokatiya Komela Ehmedê Xanî dikir dema me re behsa ziman bike destpêkê Ehmedê Xanî Mele Mehmûdê Beyazîdî Celadet Elî Bedirxan Mehmet Emin Bozarslan Akê dinê jî Musa Anter Feqî Hüseyin Sağlı yekî me re bana bîr dîne û xebata bana tu cara jî bîr neke. Yani mesela ziman de divê me re aha lê dinêre. Komara Türkiye'ye dema Kurda dinêre tiştekî hate dike. Dibêje Kurd civatekî bibe netew nîne. Ji ber vê jî divê me re her tişte bana bide bîrkirinê. Dema her tişt hate bîrkirinê, her tişt hate asîmlekirinê, ev çax miletê namîne. Yani belki de mere divê tiştekî derxe, divê miletek bi zimanê xwe yani çêbiwe. Zimanê miletekî çê nebû, ew milet nikare xwe îfade bike. 20 salên bîsta dema mere lê nihêrê, ev çax devletê gelek kes şandine welatê me Kurdistanê, gotiye her nêreke rapora çê bike ta rewşa welatê Kurdan çi heye çi tune. Êrekê de jî tiştekî gelek balkêş heye, ev tişta dike. Dibêje vê erdnîgariyê de du millet zêde ne. Yani miletek divê werê tunekirinê. Ev jî miletek Kurd e. Dema em raporê sala 1926 ya Mustafa Abdülhaluk Renda dinêrin û hinek raporê dinê jî hene. Temamiya vana da mirov dikare bibêje çiqas em bêjin êş, jan, xemgînî, komkujî hatine serê Kurdan bi van raporevana girêdanê kê hikûmetê re şandine re bêje ev ê tiştê dibêjin. Yani dibêje Kurd miletekî gelek hejmara ya zêde ye em nikarin vana giştî bikujin an jî sirgûn bikin divê mere vana asimile bike. Yani asimilekirina vana da jî divê mere taybetî zamanla dest pê dike. Yani nêrina devletê Kurda re eva ye. Divê pêşiyê berî her tiştê, berî her tiştê divê yani eva tişta baş were fehmkirinê mere wer şindatir yani binêre ka çi hatiye çêkirinê, çima ji bona zimana Kurdî cejn hatine îlankirinê, çima haqas kes mesela nava bê derfetbûneke haqas xebat kirine, divê mere wan daha baştir fehm bike. Yani dixwazim evê tiştê bêjim, yani devlet dixwaze zimanê te bide bîrkirinê û te tune bike, Kurd jî heta roja îroyê bi dengbêje xwe, bi çîrokbêje xwe, bi kesên em bêjin giregire xwe, nav eşîra xwe. Zimanê xwe parastiye û ziman heta roja îro hatiye. Yani gorî programa dewletê divê van salana sedsal çêdibe, divê yani zimanê Kurdî bihata tunekirinê. Lê em îro jî dîsa behsa zimanê Kurdî dikin, ez bawer im yani Kurd kêrê her di dinyayê de kîjan welatê de ew gişt îro bernama çêdikin, programa çêdikin û derheqa zimanê xwe nîqaşa dikin û wek cejnekî jî pîroz dikin. Li ber dewamê ser Celadet Elî Bedirxan dema 1900 heta 1910 da Kurd İstanbulê gelek hebûn. Biraje.